Dayik û bavên şehîdan, ciwanên hazir û şoreşger, dayik û jinên birûmet, hûn tev de bi xêr hatin. Salvegera pêngava 15 Tebaxê. Ev roja dîrokî, ev roja birûmet di serî de li serokê me, li hemû gelan bi taybet li kesên hazir pîroz û bimbarik bê. Kurdistan, Bahriya Şêran.